Luqman Ehmed temaşevanên hêja şêwekarekî xelkê Rojavayê Kurdistanê bajarê Dirbêsiyê ye. Zêde pêwîst nake wa bidim nasandin ji ber ku naskiriye bi rastî. Li Amerîkan dibîne lê ew ê di van rojan de biçe Îspanya li bajarê Barcelona bicî bibe. Tabloyên gelekî ciwan çêdike. Li seranserê cîhanê jî tabloyên xwe belav dibin. Mala xwe jî kiriye galeriyeke hunerî bi rastî. Li Amerîka min serdana wî kir. Ew û rojnamevan Sîrwan Qiço cîranê hev bûn. Min got bila ji bo min hem ziyaret be hem jî ticaret be. Ticareta min çi ye? Çêkirina programekê ye bi vê telefonê. Sîrwan Qiço jî li gel min bû û Gelek dîmenên ku di vê programê de hene, Aslayfê de hene, Sîrwan girtine, yanî Sîrwanê rojnamevan û lêkolînvan di vê Aslayfa min de bû kameraman. Ev program di balafirê de dema ku ez vegeriyame Kurdistanê min ji we re dîsa li vê derê montaj kir û lê temaşe bikin. Em ê niha biçin atolya Luqman. Luqman ya mala xwe kiriye. Luqman mala xwe kiriye mala galerî. Rastî mal wek pêşangehek mezin e. Mal kiriye galerî Luqman. Bi rastî jî kê bawer dikir Sîrvan ez werim Amerîka werim cem te. û em li em Luqman bibînin. Merhaba Luqman. Xêratî. Xêratî. Gelekî xweş. Xêratî. Semerê ronî kirî. Cînya ronî kirî. Ez were Luqman binêrin. Luqman ew qas sal li te digerim. Bawer bike. Min bawer nedikir rojek ez ê werim cem Sîrwan Kiço û cîranê hev be. Li hev dû vê Tu çawa baş î? Çi kêfxweş bû. Ji dûr ve tabloyên te dibînim, te dişopînim bi rastî tu tu tiştê gelekî baş çêdikî. Te ronî kir Washington, Virginia, Amerika, tu xêr hatî. Lê tesadufeke gelekî baş e bi rastî. Gelekî. Ev atolye. Ev malê, atolya malê, garacê vê de ez kar dikim. Ev di do xelas bûne. Ev Asya jî ez dest pê dest pê kirî. Îro min dest pê kir, ez dixwazim xelas bikim. Kurd tim û dayem wilo hatin naskirin wek şervana, wek nizanim çi. Yanî ez jî dixwazim ku Kurd aliyekî din tê de heye di jiyana Kurda de wek jiyanek normal. Xweşikbûn, muzîk, jinê Kurda, bedewbûna Kurda, tiştê ku tê de hene. Îja ez kar dikim û carna dost tên vê de, carna jî pêşengeh çêdibin. Em derxin pêşengehan. Luqman tu çend sal in li Amerîkayê? Ev bû 15 sal. 15 sal? 15 sal. Aha, tu xelkê xelkê Dirbêsiyê. Xelkê Dirbêsiyê me, belê belê belê. Kurd fêr bûne tabloyan bikirin. Em ser kar dikin. Ew jî ew jî tiştekî baş e. Kurd Kurd fêr bibin dî tabloyên hunermend bikirin yanî. Bêguman ew ye karek rast. Nabe mesela şêwekar tenê Şêwe yanî şêwekariyê bikin, resman çê bikin û zerar bikin û qezenc nekin divê êdî şêwekarî jî pîşe ye yanî. Eyn wisa ye. Rastî jî divê êdî jê Me wextê ez hatim ez ana hatim mêvandarî wa Amerîka ez ê vegerim. Ez hatim me hema ez hatim me yekser piştî mehkê me pêşengehek çêkir. Li malek xevalek me Kurd e li vê de navê Dîmen me li mala wê me fikre çibû em Kurda bînin ba hevdu û em hunerê bi wan par vekin. Tu karek din nakî ji xeynî şêwekariyê. Erê berê rojnamegerî min dikir, ana min dev jê berda, ana ez karê. Rojnamegerî de binêr sîrwa dibinî. Dengê Amerîka 10 sala, 10 sala dengê Amerîka. Dengê Amerîka sekinî. Piranî rojnamevanê ku dengê Amerîka de bûn çûn lê baş bû ku karê te heye. Ez yani ew ye li kêlekayê bi her wextê min kar jî dikir. Atolye te ye. Belê. Te li vir resma çi? Belê. Belê. Gelekî ew qerbelxe ne? Gelekî. Ji xwe ji xwe şêwekar gereke qerbelix be ne? Gereke gelek dayî gelek dayî hevdû ana. Wan dibîne. Ji ber ku demekê ez ne li vê de bûm, wan dayî hevdû, wan kirin rol. Ev bigirin zehmet be. Bextiyar Bextiyar Elî niha li me temaşe dike. Dostê min e Bextiyar. Bextiyar xwestiye çend tablo bi kar anîn ev yek jê ku bi kar anî kir. Hemû derdikeve. Ev bi Almanî pirtûkek wî bi Tabloya romaneke Bextiyar Elî. Pirtûkeke Bextiyar Elî ne? Bextiyar Elî romanivîsekî zîrek ê. Kurd e, xelkê Başûrê Kurdistanê, xelkê Silêmaniyê. Ev bavê Luqman Ehmed e. Li ku derê bavê te? Bavê mana li Batmanê. Li Batmanê. Xweş derkeve dîme. Hinekî bikişîne bira de. Ev tabloya bavê ji ber ku bavê min dilbixwîn strana dibêje. Yani ewî destî wî gelek tişta hebû rastî. Ev hezkirina min ji stranê Kurdî re. Çawa strana bikim tablo destî wî tê de hebû. Ji ber wextê zarok bûm wî cana digotin. Lê te dî ne civata digot. Ji rabû min jêr got min got ez ê tiştekî ji bo te durist bikim. Ev wêneyî wî yê. Ev jî Cilê Kurdî Cilê Kurdî erê erê. Arşîfa folklora Kurdî ye bi rastî. Dostên ev bine ji xwe tiştê xerîb got li Amerîkayê û ev hesab bikin em li Amerîka ne niha Salih me temaşe dike. Li Amerîka ne mamoste Salih tu dibînî Luqman Ehmed çi tabloyekî ciwan ji te re çêkirî bi rastî gelekî ciwan e. Her bijî. Gelek. Û Salih hêja ye. Her Dostekî min ê hêjayî ez jê hez dikim ji bo wîna Te gelek ciwan çêkirî. Te 100% Salih derxistiye. Şerê Kobanî em xuya dikin yan paş de. Hinek paş de. E navê paş de. Ma bi rehmet derkeve. Ev tablo hemû ya Kobanî. E Kobanî. Aha. Ev min destpêka wê wextê min çêkir min ji xwişka min li pêşî. Ew ji ber got wextê şerê Sûrî dest pê kir yanî xebata em bêjin şoreşa Sûrî di nav de. Xwişka min jî yek di nav de bû gelek ê nûhatî Kurd û Ereb û tev di nav de bûn lê dedî têk çûn. Û çawa hêdî hêdî ew şoreş têk çû çekdar hatin dawiyê DAIŞ hat dawiyê şervan çawa Kobanê rizgar kirin dawiyê penaberî çêdibe dawiyê hêvî tê. Yani ev hem mala te ye, hem mala hem mala hem jî mal serê, hem jî stûdyoye, hem ev dîwar me amade kiribû, ev dîwarê mezin paş de ciyê hunerê bû, yanî me gelek kar li vê de dikirin. Tabloyê mezin. Hinek tablo hene ji xwe hilanîn ewana tabloyê pir mezin in. Yani herek belkî du metro nîv sê metro hene. Ez dixwazim strana yani ew projakî ku ji di hezara sala 2001 di hezaran min dest pê kir ku çawa em dengbêja ewanê ku me yani çîrokê Kurda parastin. Ez ser dengê dengbêja em wan bikin tablo. Gelekî kêfxweş bûm. Ez jî gelek kêfxweş bûm. Bi rastî ji Hewlêrê werim, ji Kurdistanê werim Luqman. Te zêde va renga te rengîn kir bi rastî. Bibînim bi rastî jî her demê min ji dûr ve tu didîtî. Rûdawê hinek caran rapor çêdikirin. Lê meraqa min bû min hez dikir werim te bibînim. Îcar çi xweş e te li mala te dibînim li atolya te dibînim û spas ji bo Sîrwan jî ku em gihandin hev Sîrwan. Belê belê Sîrwan. Cîranê min e hevalê min e hevkarê min bû erê. Amûdî ye Amûdî gelek hevalê ne Amûdî. Me gelek kar me gelek kar vev kiriye Sîrwan.